Li Tirkiyeyê li gel bihabûna jiyanê ji ber koronayê girtina kargehan û bêkariyê dahata welatiyan her diçe kêm dibe û hejmara hejaran jî zêde dibe. Bi milyonan welatiyên Tirkiyeyê jî bi vê rewşê re derbasî sala 2021an bûn. Li gor pisporan eger hikûmeta Tirkiyeyê alîkariyên zêdetir nede welatiyan, hejmara welatiyên hejar dê du qetan zêdetir bibe û bigihêje 22 milyon kesan. Li gor daneyan li Tirkiyeyê ji bo malbateka çarkesî asta birçîbûnê 2516 lîre ye, yanî derdora 340 dolaran e. Her wiha ji bo ku malbatek çarkesî ji asta hejariyê jî derbas bibe, pêwîst e heyvane 8197 lîre yanî nêzîkî 1100 dolar bê mala wan de. Gelir az. Mûçeyê ez distînim berde têra çar kesan bike, têra xwarin û vexwarina yek kesî jî nake. Ji xwe ez behsa kirê û faturayan nakim. Êdî bihabûn gihîştî astek wisa em nikarin yek pêwîstiyên xwe jî bi dilê xwe pêk bînin. Bi rastî jî êdî welatî nikarin bi awayeke baş xwarin û vexwarina xwe jî peyda bikin. Rewş hîç ne baş e û ez bawer nakim demekî zû de baş jî bibe. Hamsi balık. Tê ragihandin piştî koronayê di nav welatiyên Tirkiyê de hejarî bi awayekî gelek bilez zêde bûye û rêjeya hejaran ji sedê çardehan ber bi ji sedê 25an ve diçe. Ev jî tê wê maneyê ku hejmara hejarên li Tirkiyeyê dibe ku ji 11 milyonan bigihêje 22 milyon kesan. Babamız çalışırdı, beş nüfusa bakardı. Berê tenê bavê min dixebitî û debara me pênc kesan dikir. Lê niha ez û hevjîna xwe dixebitin, em bi zorê sê zarokên xwe xweytî dikin. Êdî bereketa berê nemaye û her kes ketine nav rewşeke ewqas xerab de nikarin nanê rojê peyda bikin. Li gor pîvanên Bankaya Dinyayê li Tirkiyeyê zêdetir 700 hezar welatî rojane ji du dolaran kêmtir pereyan qezenc dikin û ev ast wek asta birçîbûna herdemî tê binavkirin. Li gor aborînasan ji ber koronayê di sala 2020 de aboriya Tirkiyeyê dê derdora ji sedê yek zêde bibe û ew pêşbînî nakin di sala 2021 de jî aboriya Tirkiyeyê bigihêje asta tê xwestin. Li gel vê rewşê welatiyên Tirkiyeyê sala 2020 de ji bo ku pêwîstiyên xwe pêk bînin ji bankayan zêdetirî 675 milyar lîre kredî kişandîne, lema welatiyên Tirkiyeyê dê sala 2021 de jî di bin barê deynan de asê bimînin. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol.